Temaşevanê me hêja merheba. Bernama Geştiyar em dîsê pêşberî we ne. Em li ku ne? Em îro li gundê Dedeyê girêdayî Dêrika Mêrdîn in. Her wiha gundê mervê min in, pismamê min in, apê min in. Gundekî bi rastî jî dîrokî ye û ji dervî wê tişkî dî jî bi nav û dengê çi ye? Pismamekî me heye. Ez bawer im gelek kes niha nas dike du metre û nîv e. Lê mixabin em hatin ne li gundê çûyî Awustralya. Me dixwast bi wî jî röportaj bike lê bi Xwedê îro ne li gundê. Ew jî em bêjin bêşansiya me ye. Belê lê gund wek me got dîrokî û çemê wê heye û şên e. Em ê niha dest bernama xwe bikin ka bidin pê me û em hêdî hêdî nav gund bigerin. Teka we. Wek hûn dibînin ew ê li tenûrê din nan lêxima me li tenûrê çi dike? Me jî berê xwe da wan. Îcarê ka ewilê em silav kê bidin qewet bê merheba. Belê bavê te bi Xwedê ji te razî. Çawa ne baş in? Sax be Xwedê ji te razî. Dotmama min e lê bi Xwedê me hevdû nedîtiyê. Nav çi yî dotma? Fatma. Fatma belê. Niha tê nan lê xez bawer ma te girik kirî. Hûn divên girik ne werê? Eh erê. Ka bisek ez werim cem emojna xwe jî. Emojna merheba ji te re. Merheba ser çava. Tu çawa yî tu baş î? Sax be. Tê niha li vir çi dikî? Em ê nan çêkin. Ji kê re hûn çêdikin? Ji we re. Wa. Ê ma me got malhazirî malhaziriya me çi ye? Ê de ew e. Me got malhazirî Xwedê wan neqil da çi dibêjin? Neqil. Neqil daniyê îş giran e bi Xwedê. Ka hala ez ber xwe xwe herim. Dotma min te çi avêtiye? Darik. Ê pemboyê. Ew e ji kê wan e ne werê? Erê. Ev jî hêk e. Erê em pê lê dixin wê dibê. Ha. Hêk ji bo hêk mirê devê ser nan çi ji bo çi ye? Ji bo wecî wa sor bibe xweş bibe. Xweş ji bo xweşbûnê. Ha wecî sor dibe wecî nan xweş dike. Belê îcarê tişkî ji te re bêjim ya dotma. Berê mesela tê bîra min cam wan nan lê dixistin du roja rokê me nanê germ dixwar. Ji ana nan lê dixin em vêjin 100 heb lê dixin. Û davên dolabê Mehkê wî nana em dixwin. Erê. Bawe jî werê? Erê, ceme jî werê. Walla em nima na em nima nanê germ dixwin ya. Walla ceme jî werê birê min. Îja te ji dolabê derxist tu çawa germ dikî? Em pêz derdixin heya bûzayê dihilê. Erê. Û nerm dibe xweş e. Davê firnê mirnê ya motor? Ecele be em davê firnê. Û ya bîna fire bi jî em Pêz derdixin na bûzayê dihile na nermi xweş yanî tê xwarin. Û nava wê şil namîne? Kana ser ecelê bi nava wê şil dimîne ne were? Na ê me wer nebû. Cem em pêz derdixin ya ecele bi jî em dixin firnê û eyn dibû wekê germ. Wellahî. Ya bi Xwedê karê te nûrê zehmet e. Yanî ana ez hatim ew tîna wê hele hele welatê me ev germa şewatê û me rê ber tenûrê hero hero nan nêxist zehmet e lê Nanê germ jî xweş e. Xweş e wala em lê dixin em her di ciya jî em sêlê jî lê dixin em tenûrê jî û em sêrka ceylanê jî dixin. Sêrka ceylanê jî heyne werê. Em wêya jî dixim her sê. Ka ana germ bûyî tê nan lêxe. Erê ez. Ka em em lêxin hela kê tu çawa tu tu vedikê em bibîn hela hela bê tu jî hatî ya camî jî hatî. Ê wala belkî cat me dika me ji me jî hatî. Ê wala nizanim kala kala çêke nevê dotma. Ew ê camê jî hêla Mêrdîn divê cam e ji devla dayê. Bira deng nerê camê nevê midka me ji min jî hatî bê jê jî hatî tir. Emoj. Emoj na min ji min jî hatî tir ez. Na na wir nevê wî ez jê jî hatî tir. Ew sêl ji bo ji tavê tê? Ji bo gilan neşewitê. He ji bo te ser agir girt he? Tîna girt pir wele ez anha nikar pê vedim jî. Wele ê bela bimîne bela ana bimîne. Bela ana bimîne. Pir. Em ê ka herin ser neqlê ka tu wervir wervir heyran tu wervir tu ji bir derkev tu xwe neşewitîne law. Ez ber kamera ketim ne ber te. Ha va belê va neql nanê me vêjin nîr û esir çêdibit ana têl ser bi emojnî. Eh. Bi Xwedê wa merê lê nerê ji niha di wa çila me çûyê. Ê de ka min ê ê baş e mojnê ji dervî nan em çend sewala ji te bikin dixwaze devê wê bigire. Ha. Ka helik hebkî ji em vir jî werin. Em hebkî ji vir be bera ronayê çê bibe. Îja zarok çawa ne? Sax be Xwedê ji te razî be. Zarok çi karî dikin? Xwedê li mekteban û em jî gund in û em ê çi bikin. Mekteb li ku ne yanî? Vir ya? Tepene li beleda Qersê keçika min law. Li Qersê? Xelas kiriye erê wele. Çi dixwîne li Qersê? Muallim e. Muallimê çend sal mayê biqedîne? Îsal diqedîne. Îsal. Ê a xêr. Erê wala. Malimê çi ye lîseyê? Tarî. Ê dîrokê ye. Dîrokê ê wala ê dîrokê bi gund jî gundekî dîrokî yê tarîxê ye. Heq bê li ser vî gundî lê bisekin yanî ka bê ev gund ji ku tê ji ku nayê. Em wê jî îcarê ev neqil em jêr divêjin. Berê nanê xwe me ser giş vê tifik em divên tifik ne were. Em jî dê tifik. Ne dê kuçik ne dê tifik. Tifikê ne were vê navê. Berê giş nan ser wê dihat çêkirin ne were. Îcar berê mesela tiştek qal dikirin cam wan qal dikirin. Digo berê mesela wek niha goşt moşt xwarin zêde tune bû. Hinka digo ew jî heftê carekê deh roj carekê bulxur xwe tak em bêjin sewa xwe tak dikenan tê bêhna wê heye. Digo bîna bulxurê roj nav gund tê. Wa êk mesela maqul bulxur wê çaxê çêdikirin ne were. Erê wala were. Digo wa bînayê fûriya. Ji a bulxur maşallah pir bûyî. Pir bûyî ketî ber nika kes nema bînê fehm dike. Kes nema dixwe jî ne? Na wala. Na na dixwe yanî kes nema bînê ferq dike. Îsan birçî bû bîn dihat. Mana tu divê milet têrê. Ê baş e me jî em sedên qewet bê. Xwedê ji te razî be sağ ol. Xatirê te bê. Oxir be. Çawayî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî Xwedê îmanê bi te de. Buharê Her kes li pêşiya em vêjin malê xwe, bexçê xwe, rûdinê. Şênkayî bi rastî nemayê lê vî vî çaxê mere ji derve rûdinê ne? Mere ji derve rûdinê. Belê. Erê. Îca ez ê tişkî bibêjim vî wextî camê kêr di destê wê de yî û li pincar digere. Erê pincer dide hevdu. Erê hûn jî dikin ev ne? Erê em jî didin hevdu. Ka îsal pincar hebû? Îsal hebû kêm bû. Ne were? Wele. Çima? Ê tê baran tune bû ew jî tune bû. Ew jî tune bû. He. Xwe ta ku baran hebe pincar. Baran hebe ew jî heyî. Ê em jî pincarê herî xweş kîjan ê? Tolik. Tolikê. He. Na ya ma tolik divê strî zerk û nizam çi wan e? Zerkê tolikê kelbeşê giş tev hev dike xweş waya. Giş tev hev dike? Erê giş tev hev du dikelînin. Piştî merê çawa dike? Hela ji me re bivêjî. Mere diqelînin, mere dikelînin, mere diguvêşê û mere hêka xwe davê nav rûn sor dike û pincarê xwe davê nav û li hev dixwe datîn û mere dixwe. Te tişek ji bîr kir? Min çi ji bîr kir? Min lîmonê ji wa ser dieciqîn. Ê wele me lîmonê bi ser naeciqîn. Na wele. Em wê jî dixwazim tiştekî dî sewal bikim. Li eniya te deqeke ye. Ew deq kê çêkir, çi çax çêbû? Ê hîna zarok bûm çêkirin. Nayê nayê bîra te? Nayê bîra min çêkiriye wele. Ê negotin kê hat were çêkiriye? Ê qîza me dika min çêkir. Wê çêkiriye? E. Ê tu zanî ew deq çi ye? Ariya a sêlêgê û şîrê li nav hev dixi û îja çixêskê pê çêdike û lê dixin çêdike. Lê ew deq li ser eniya te çi çêkirine? Resmê çi çêkirine? Resmê û resmê ê deqê çêkirinin. Ez ji te re bibêjim çi ye tu zanî weya royê. Erê. Ana ser eniya te royê. Royê. Ew çikir royê yanî ha. Erê erê. Ez bawer im destê te jê ye mojnê. Erê va li destê min jî heyî. Ji derva destê te? Na na hew hew ava li vê derayê jî. Wir jî wir jî dexê. Erê. Ew berê moda bû ne were dibêjin ya moda. Moda bû. Erê wele. Erê wele. Ê zarok çawa ne baş in? Baş zarok la me te bi Xwedê ji te razî be. Giş li cem we ne ya? Li mekteban wele. Li ku ne? Li Erzîcanên, li Edenan in, li Mêrdîn in. Erê. E. Maşallah giş dixwînin he? Erê wele giş dixwînin. Çend zarok in? Heftin. Maşallah. Ê mezin çend salî yê biçûk çend salî? Ê wele nizanim çend salî ez nizanim. Tu nizanî çend salî yê? Ez nizanim wele. Ê de tişt nabe. Îcarê ana kes ba te tune? Belê yek du du li ba me henin. Emrê wan biçûk ez bawer me. Na na ê mezin yanî Sedreddîn e. Ew li cem te ye? Erê. E. Ê din hê her kê li bajar kî. Ê din ê li bajara dixwînin. Bi xêr va çend mehekî dê havîn bê werin ba te. Me vehewn wê bê bin cem me îja. Wele. Ê de baş e moj em zêde te negirin em ê xatirê xwe ji te bixwazin em ê gund bigerin. Ê de ser çava ya bo. Me dît tu rûniştî me got em werin silav kê bi te bin. Ser çavar hatine. Ê de baş e bi xatirê te. Ser çavar hatinin oxira xêrê bê. Niha ez di navbera her du apê xwe de me. Mezinê gund em bêjin bi emr ê mezin ew in. Em ê çend ştexaliya bi wan re bikin. Apo merheba. Merheba ser çayê. Çawa yê tu baş apo? Sax be Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Apo bera temaşevanê me jî zanibin nav xêr bû apo. Hecî Minîr. Belê. Apê min apê min dinê ji hêla min î çepê apo ji te jî merheba. Merheba alan ser çavê min. Tu jî baş apo. Sax be Xwedê ji te razî be Xwedê îman. Em navê te jî bera. Hecî Ebdulhelîm. Belê. Îcar apo ez bawer im mezinê gund hûn man bi emrê xwe. Ez mam ew tu gome bî ez mam. Hîn lawê min ew. He ew ha tamam. Ne bavê Siltan ew. Ha belê baş e. Apo em dixwazin behsa gund bikin bîskê. Çawa? Gundê Dedê. Giş bavkî ne, ne were? Giş bavkî ne yan du zavê me li vê dirê ne. Erê. Ew yek mişkîn yek hesenekî ye. Ew jî li gund e. Ew li gund in. Ama tişkî wan di gund tune, erdê wan di gund tune ye. Erdê wan gund tune. Bila xizmet mizmetê bikin ji we re. Ha ji bo erdê wan wekî din e. Ê baş e. Ya bo tu kar ji me re qala dîroka tarîxa gund bike. Hûn çi çax hatin? Mesela Em li gundekî din ne û li vira ne. Gundê me wekî dijî tê de heye. Hûn bi çi minasebê minasebetê hatin vir û çi çax hatin vir ji bo çûn hatin? Em berê li Sina ra bûn. Zanê îca ev dira û tircima dihat firotin. Tircima ba serî pekê re yî. Rahmetiyê kalkê tê dawê û mala Firhanê cano wan ew jî wê batana yanî tev tircima bikiriyane ya. Û apê min wan bavê min. Çû lê nerî tircima bejo av lê tune yî. Got bê av em nakir. Wan nekirî qeweta me tenê li wira negeştê yî. Bavê min û apê min hat vira kir di elî sekizê de. 58 de. E. Me ji kê kirî gund ava bû wê çaxê ne? Ew yê du bira bûn. Pîranî bûn. Xelkê xê neqî li wan dikir rabû firotin. Rabû me kirî. Tev erdê wê. Tev erdê wê xaniyê xanî kir wextê wê çaxê xanî wê çaxê ne tu xanî bûn. Bi 33 hezara me kirî. Perê wê çaxê ya 33 hezara. Apo ji te jî sewal bikim. Niha mesela em dinerin çem wa di ber derre û ez bawer im wa wek ziyaretê jî heye. Ev gund tiştê me fehm kir gundekî kevn e ne were? Erê pir kevn e waya. Belê navê wê jî Dedê yê. Navê wê Dedê yê yê qestecî Arakê dihatin got navê wê Qaqin Dede yê. Qaqin Dede. E. Ji wir tê yanî navê wê. Belê. Yanî mesela ew şûna wê em ê ji xwe pismamê me heye em ê derheqê gund zêde em ê biştexilin de ji te jî dixwazim sewal bikim. Vir ciyek mesela hûn tişkî lê rast hatin tişkî kevn heye? Na me tiştek nedî. Wek mezel wek em vê Mezel me mezel sarî marî derdikevin tiştek boş in giş. Giş tenûr û û sarinc in. Sarinc in? Sarincê avê. Sarincê avê. Bajarê kevn e. Bajarê kevn e. Îcarê ev vir sînorê ku ye vir ê. Ana Dêrikê. Ew gunda wêran şarê ev dera çifrika Ceylan Pinarê. Em di hudûdê sê ilça de ne. Em ana di ilça Dêrikê de ne. Ewa wêran şar veya Ceylan Pinar. Em sê ilça de ne. Hudûdê sê ilça de ne. Ew dikevî yanî ji çem wê dê dikevî sînorê Ruhayê. Ruhayê. Qeza qeza Ceylan Pinar û a Wêran Şarê. Serêkanî û Wêran Şarê. Her du wa ji Dêrike. Ame ji Dêrike. Vir jî Dêrike he. Yanî xwe tek merê wan nerê em Ruhayê dinerin ne? Li Serêkaniyê û li Wêran Şarê. Serêkanî Wêran Şarê. Ji apo dixwazim tişkî dî jî sewal bikim. Mesela ev girêdana te. Ez bawer im ne şixulê kurmancayî veya girêdana kê ye? Ê baş kalkê me de ev girêdan hatî kaşkê hatî em dizanin. Divê ne mesela girêdana erebayê behs te. Erê ji kalkê me vê beriya me yî Qiziltepe ji kalkê me de ev gihê me. Bera ku sînor mesela em vêjin kurmanc û ereb di nav hevdû de ne. Yanî ji wira hatiye. Yanî wer dibêjin ev navê wê egal e. Simal e. Ev jî fîstan e. Erê. Veya divê ji ereba hatiye apo? Divê ji ereba hatiye ma yan ev birgiya me Mêrdînê. Erê erê Mêrdînê alî Rihayê Urfayê. Ana hêla Dêrkê ji li xwe nake Urfa ji li xwe dike. Ya ji beriya me Qiziltepe giş vê yayî. Berê werê bûn ha îca bûn pantor. Bûne bûne pantor. Ê kem hîn vana li xwe dikin. Yan ê dim giş bûn pantor. Apo mesela li gund karê we çi ye? Karê me cot e, em genim diçînin, gar diçînin ev e. Wekî tiştek. Ser wê de çi ji me dibêje? Hûn debara xwe pê rehetî dikin yan na? Debara me hiç pê nabe. Em genim diçînin, em tuxmê garis didin diçînin. Em garis radikin, em genim didin diçînin, gubre û û mazot û giş deyna ma terpere pê yê. Dibêjî apo divê. Û deynê ceylanê xaric e, deynê ceylanê bê dan em erd jî bifiroş tê dernakeve. He. Yanî tiştê min fehm kir dibêjî kumê elo dixi serê ser. Serê celo. He. Ey em wanî dikin. Ê genim distînin di garis, ê garis distînin di genim. Heywanî yê. Apo ev mesela ceyranê çî mesela hêla Mêrdîn berê ana em vêjin 10 15 20 ro pê ketin têl birîn û Hîna jî dibirin. Hîn jî dibirin. Hîn jî dibirin. Gelek. Divên çi mesela? Dê deynê wan bera deynê xwe bidin. Yani tiştê me fehm kirî mesela ji bavê min jî hatî. Bîra me tune jî tu zanî. Ez zanim a şiqesegî. Erê. Ser şiqesê tê. 43 milyar pere hatî. Werî. Ka 43 milyar da bavê min ew ê Wek apê min got, erd bifiroşîn. Erê, ê Her sal, her sal, her sal, her Ê sal. min jî wayî li Dêmîra ser şeqesê de me didan, ana pêşeyê milyarê min hîn min nedanê. Yanî tu vê heqê ceyranê jî bidî. A îsal deynê bîra min 100 milyar pere hatiye. Ka ez ê 110 dolma ez ê 100 milyarê ji ku bînê demiş bikim? Na na bisekine tişkî din êşte vêjim apo. 110 milyar hatî ne? 100 milyar, 100 milyar. 100 milyar. Te çi xwar te çi xwar rakir? Min jî bi rakirî 50 milyarî. E. Yanî tu him 50 milyar û him jî bi taba xwe xisirî. E xisirî min. Û ja ser jî divê tu ceyranê nade te ceyranê xwe. E te te ceyranê xwe dike. Ja hûn divên çare çi ye? Min 50 milyar rakirî ez mesrefayî tê de ye. Ne gubre ne ga tuxum ne mazot giş tê de ye ha. Giş wî 50 milyarî de ye. Divê tişt namîne. Tişt namîne. Ê mesela hûn çi dixwazin abo hûn divên bela çawa be mesela ev cotkarê cotkariyê dikin mesela ceyrana xê ceyrana. Mazot mazot ava mehek berê bi 4 milyon û 300 mana çû 5 milyon û 300. Ana çiftçî hezar dolim erdî hebe nema kar cot bike. Ês ava em 110 dolim ben nikarim nema karim cot bikim. Kazê mazotê 300 litre mazot têra cotî wî nake. Gubre zem bû, mazot zem bû. Dermanê wê îlacê wê zem bû. Zem bû. Ne genim zem dibe ne garis zem dibe. Em jî gelera me garis û genim e. Ka me çer bikin. Û yüzde ceylanê ser me qat du qat dihesibîne. Apo îcarê em ez bawer im wa tor mor hezriya dikin em ber çem diherin. Her îşê xwe bibînin. Û nivran em ê dakevin çem em ê dîsê werin jûna bo. Vê gavê xatirê we apo. Çavnê îşê. Ha tu çi dikî? Wala em tore çê dikin. Tu jî zanî torê jî çêke? Erê wala. Ê çem li virayê Masiya digirin ji ber vîya wî te elimî ne werê? Ez elimî hema me ji dest pê kir û mûr elim. Tu çi çaxî ev tor çê dikî apo? Xwedê ev çar pênc sal e çê dikim. Wa ne? Ê tu ji ku elimî vê apo? Xwedê em baş qafê xwe elimî. Wala. Erê wala. Îca veya navê vê torê çi ye? A gorê ahorê davê jê. Davê ser wan. Îca tê hesinê wê jî pê veke ez bawer. Gula jê me pê wer qurşûn jêr divê. Îca meseleyek xwe te torê çê dike apo? Çend roja çê dike veya? Bi xwedê kêfî çi dima. Na na çend roja diqedi veya? Ve mehekê dewam vek. Mehekê dewam dike? Na erê. Hewqas dû dirêj e? Çimkî 10 metre pembû çêdibe. Sê sê metre jî ew ê dirêjbûn çêbibe. Û dê jî heya me re girê de. Erê wan. Zehmetê ya. Sebirekî jî yer lazim ne werê. Erê bi xwedê min ê çêkira min ê zû çêkira ta tune bû. Ji ew çendê ana çûm Îstenbol. Me ev ta ji wir anî. Cem sirt me çêkir. Ev tayê wê tişkî dinê ne werê ne çi naylonê çî ve. Naylon ve nabe. Ve nabe jî. E hûnana wî ve siz nabe. Naxeti jî ez bawer. Xavlorkî ha. Tu werê bi yek bi yek tu dihûnî ne? Oruç. Ê çem mahsî çawa ye rewşa wan îsal apo? Xwedê ziftanî me xweş girtin zû dem neçûnê hêk çêkirin ya. Wexta wan hêka çi sax e? Mehek berê bû. Mehek berê bû. Xwedê me. Bên ana merê kar er seyda bû. Ê wela yasax bû yê hîn her çê dibikin. Erê an heza te yasax kirî. Kî kî ew qedexe dike? Kî kî nayê? Li vir çênake behra de yasax kirine. Ê li vir ana wexta wan hêka ye ya wexta wan hêka qediya ye? Wela hîn heye. Yani hîn hêk dikin? Öyle dikin. Ê em derin digirin? Yani kes gundî wan derin Na na kes na wela em nare ana kes nare. Kes nare ana. He. Ê em herinê? Wela tu zane. Ê em herinê em bigirin jî em ê berdin çawa yê? Dibe. Dibe apo. He. Ê de baş e. Ê ka tora wekî din heye em ber çem diherin? We bere zarok bîne em ê herinê. Ha tamam. Bera. E belê temaşevanê me hêja hey va em tor çê dikin. Çem jî heyî bi xwedê em dixwazin herin ber çem de walan binerin bê mahsî. Tirkane go rast gele. Erê em ê bavêjinê ala bê ka mahsî çi dikeve tora me bê qismetê me fireyî ne fireyî. Ne were apo? Erê wele qismet. Belê. Belê kam hêdî hêdî ber çem diher. Bo torê em bavê jina matin divê çem bi xwedê ez û apê xwe û pismamê xwe û birazê xwe hema em vê ji nêviyê gund ana em li kêleka çem in. Pismam merheba ji te re. Merheba ser çawa apo. Ka tu çawa yî tu baş î? Baş xweş razî tu çawa yî? Bira sax bi niha te kevir girêdayî tê çawa bikî? Em ê ben derbas wiyarî çem kiş û em tora derbas kin. Em ê were seranser bikişîne. Erê. Ê tê vî kevirî bavê wî alî. Erê. Ê bigêjî. Ew ê bigêje çawa? Ê de ka hala bavê jî bê tê çawa bavê jî. Serê keskî neşkînî ji bo xwedê. Hala bisa ez jî dûr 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 herim. Hala ez jî dûr herim ka bavê jî. Wê derin wê derin. Aha wala çû. Ha. Îca torê xwe tê de. Ka tor. Serê ben girê di camê tora derbas wî alî çem kin. Ka tor li ku ye? Tor awa li wir e ha tamam. Belê. Seranser were çem tê bigire he. Em nakevin ava vê em şil nabin yani. Şil jî nabin ji bo şil nebite ew. E ya û vir de vir de wê mahsî hebe ne werê? Hen çawa? Te got çi apo? Got qismet. Qismet he? Erê wele. Wa wek av kêm e ji ber vî ya min got şolî jî. Tê digerin. Îca çi mahsî didî çem de apo? Xwedê sazan hene, texte hene. Texte he. Hûn ji bo malê digirin xwe ta hûn digirin ne? Welo ji bo malê xwarinê em carê çel 50 hebakî digirin. Çel 50 heb her mahsiyek çi xwase apo? Xwedê hinek hene 5 kîlo jê dikevin. Her yek jî. Wa wa. Walla. Tiyan val cemine. Bi zorê em radijnê. Wek berxekî bê ne? Walla sazan in û heyat vê mezin in. Yala bê yekî werê em nagirin. Va torana ne ew in. Va ev tor ne ew ê. Gerekê mezin bi ne were? Ne îşê vê torê. Ê çi navê me ê ahwarê bigirin. Ê ka. Belki em wana jî negirin. Em çend car çûn devê çem apo. Tu zanî em çûn gund? Ya carkê da min te dît min te şewtî ha. Çawa zikê te min şewtî? Mahsiyek te digirt û te got va me mahsî girt. Ne tu mahsî bû he? Erê walla. Ez tirsim îro jî ev tişt bê serê me. Ê walla. Tu zanî carkê me mahsî negirt apo. La me got me mahsî nekir hema beqek bigirtaya. Me beq jî nekir. Na na beqê te kevê hed vê beqê dikin. Ya mahsiya dixwazin. Awa kişandin temaşevanê me hêja. Awirê wa çû. Tamam bes. He îja me çi bikin apo? Bes. Em ê deynin îja qismet heya îja ber ber. Masî bê xwe lê biqelbîn. Awa yek li leqî na beq way. Awa beq ne. Şensê me min goy beq tê kevî. Beq awan ha beqê wernî. Xwedê zane Xwedê zane em ê hatin seyda beqa ê wer beq tê kevî. Havînê em sertmê derinê bi torba tije dikin. Torba tije dikin. Walla. Ji apo veya hûn ê dîn erdê veya girê dibin? Em ê tişkî girê ji bo nerin. Ha tişkî girê dibin. Belê. Belê temaşevanê me ye ja va me tora xwe jî girê da. Hela min bê qismetê me çi heyî? Bê tu mahsiyek em bigirin û bixwin heyê ya qismetê me beq bikevin em ê ji min nerin. Çi çax em ê werin lê min nerin apo? Xwedê çi wexta tu bê em ê herin em ê herinî. Yani çi xwe bimînî baş e? Ma şevder em tê dêlin tu jê dibê. Wexta me tu nema saet kê bimîne em werin lê binerin. Ew jî ka çi kê be nizanim. Belê temaşevanên me yê jî em ê saetek dî werin. Em nikarin rokê şevekê tê dibêrin em ê ema saetkê tê bin. Bi şev pir digerin werin. Ê bi xwedê em nikarin êvarê min em û qismetê xwe saetek de em ê werin hala bê çi bê. Heqa giran pir e. Tuje. Cem pismamê xwe Elî me em silav bike wî jî pismam merheba. Merheba ser çavê me. Çawa yî tu baş î? Sax be spas dikim hûn çawan hûn baş in? Were sax be nav xêrê de be. Pismam niha min cîkî dîrokî ne ez bawer im. Rast Cîkî tarîxî. Rast were. Dikarî ji me re qala wê bike vir çi ye ji çi çaxî ev heye û her wekî din. Pismam me got di 1958 de. Erê. Kalkê me hatin ev gund kirîn. Erê. Jêr digot Şêrîn Dede. Şêrîn Dede ev ji vî cî. Evî mekana navî jêr digot Şêrîn Dede. Şêrîn Dede Gund jî bi ser navê Şêrîn Dede tê xwendin. Navê gund Dede ye. Hîn jî erê de. Ser li ser dîroka wî tê xwendin Şêrîn Dede. Erê. Mekanekî gelkî kevn e. Bi rastî tarîxa wî rastî em nizanin. Bes vanê Elewiya ev çend sal du sê carê wan tên vê dirê çikê çêdikin. Çi çê dikin xwe te? Li vê derê kon vedigirin ji aliyê Iraqê, ji aliyê Sûrî, ji aliyê Anqara, Îstanbul, Diyarbekir, Adiyaman li kî derê elewî urguta wan hebe giş hevdû top dikin tê li vê derê kona vedigirin. Belediya Şanlurfa ew yardimê wan dike. Alîkariya wan dike. Alîkariya wan dike. Tên li vê derê xwarinê çê dikin û digerin tê tewaf dikin ziyaretê. Ew dede ji wir tê he? Ew divê dedê me yî. Mesela ana navê gund dede yî. Dede ya ew ji elewî ji mezinê xwe re yanî ji çikê xwe re divên dede ya. Îja divê dede dedê me yî. Îja wela em nemazanin ka dedê me yî dedê wan e. Em di wir manin şaş. Lê em tiştê zanin ev e ziyaretê miletê vira. Mekanekî dostekî Xwedê Teala yî. Mekanî li vê derê yî ser wî çêkirî yî. Û dora wî jî giş zaten mezelê gund mindê cîranê me kî wefa dikirin tanî vê derê vedişartin. Di di vir de ye. Dora gundê me yanî li vê dera dora wî vedişartin. Yanî bi rastî anha her gundekî ji xwe re mezelek çêkirinin. Heya deh sal panzdeh sal berê çi gundê cîranê me miriyê Ji xwe wa xuya yî. Miriyê wan çêdibû tanî li vê dera. Ji bo ki ziyaret li vir Ji bo mekan li vê derê bû giş tanî li vê dera. Yanî me rê karî bivêje ev ziyaret pir kevn e ne were? Pir kevn e. Yanî ez bêjim bawer bikim. Ê mesela kes niha di vir lêkolîn nekir wek mesela ê ji vî şî fehm dike wek arkeolog vir di wê de. Yaw hatin hatin ew jî tam tarîxa wê nizanin. Yanî hatin lê geriyan ne were? Lê geriyan lê nerîn tarîxa gund qala 1445 dike divê li vê dirê gundekî mezin yanî avahiyek pir mezin bû. Ema xerabî vê dera giş zaten Bajar bû. Ev bajar giş ka di wî zemanî de hey herbî. Bûyî xiribe ne were? Hey herbî, hey çawa bûyî xira bûyî. Em nizanin tarîxa wî ji bo çi xira bûyî ev bajar. Ez bawer im îro tu qazmê xwe lêxi gil vir mesela lêkolînek bibe qazmê xwe lêxin ew ê bajarek ji bin vê axê derkeve. Ew ê le derkeve. Ew ê kesîn derkeve. Em em ê bigerin şikefta jî de em têkevin hundir hela ka bê çi belê. Belê temaşevanê me hêja me rê ji vir dikeve hundir wiha derî jî heye. Hela xorto lê xorto te neqelibim ka tê çawa were ez nizanim. Wa ez ketimê. Belê temaşevanê me hêja niha min hundirê ziyaretê ne û du hebe heye wekî mezel bên tir pismam. Rast e pismam vaya divê mezelê kaloyî yanî ê kalo şêrîn de. Ev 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 jî zarokê wî ka zilam e ke çi ke em nizanin divê bebeka wî yanî zaroka wî yê. Erê em hatime hundir bi rastî jî merê xutalê neri merê zanin cîkî kevn e kevrê wê çêkirina wê yanî bi rastî jî cîkî dîrokanê me hêja saetek qediya em dîsê hatin devê çem û alaka min e bê me çi mehsî girtiye bê qismetê me çi ye niha tê bikişîne. Erê em ê ber xwe bikişîn torê. Dek hala bikişîn bê çi mehsî zêde dikeve. Tu divê tu tu me girtiye? Wala gerek tê de hebe. Wa xuya dikin lê nizanim. Ya ferran. Hela berdê te bikeve. Berd berd bira war cemê. Berd berd berd. Berd berd bira war berd. Berd. Divê çi tune? Divê bend lê tune. Bend lê tune. Hala hala kam binerin hala bê mehsî tên nayên. Xwedê me çend heftê dî lê Ka ew jî gine revin. Belê, hûn dikişînin torê. Lazim e mêdê dî bikişînin ne werê torê. Hewa yek le ew jî pir çûk e yaw. Wiyayê sazan. Vana çi ne? Wiyayê sazan. Sazan divê mezin bi vana çêrkê wan. Çêrkê wan. Çêrkê wan e. Wala wa çend heba girtiye. Hala kanî aha aha. Aha zarok çawa digirin. Te masî kir? Kêfa wî tê ya. Ayekî mezin. Çi ku? Awe dera çû. Wê dera çû. Te negirt? Kala min erin wekî dî çi heye? Ew di derxist. Wala bîna wan jî hat ha. Bîna wan jî hat. Belê. Me ji xwe re girtiye. Divê me ji xwe re girtiye. Ayekî dijî hat. Belê. Bikişin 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 bikişin. Ez bawerim qediya ne were. Qediya. Belê temaşevanê me hêja me çend heb masî girtin. Lê divê beriya wê şevkê me danyaya. Me tenê saetek danî, di saetekê de ev masî hatin girtin. Bi Xwedê hebkî hûr in. Divê ahorê mezin jî yanî du bosûyê bost mezin jî hene. Divê wana pirayî havînê ye. Lê qismetê me mahsiya yê îro ev bû. Ê vana xwe hûrê bê xwarin vana. Tê xwarin çima nayê xwarin. Ji hemsiyane çêtir e. Belê belê wela çêtir e. Belê temaşevanê me ca çend car em çûn devê çem me got me mahsî bigirin me tu mahsî negirtin. Ê me dişopîne zanê lê li vir eger biçûk bû jî eger kêm bû jî dawiya dawîn me mahsiya girt. Mahsî jî tey di vê qismetê ez bawer im ji niha pê vê qismetê me pir fire bibin ne ê wan ha. Ê wan bira bira tune bi qismet. Qismetê me li ku bû apo? Dedê. Qismetê me li dedê ve bû. Belê wan me tora xwe jî hev da îca me bi jor hilkişin ber gundîsê me hilkişin. Devê şikeftekê ne. Ka ez behs nekim bera pismam bêje. Pismam em devê şikeftekê ne û pir mezin dikare qal bike ev çi ye, ji bo çi bi kar tanîn? Pismam vê derê gelkî kevn e. Ev şikeft kanî di zemanê xwe de hey ji bo embara bû, hey wê çaxê ji bo tişkî din bû. Di vê derê de ê tarîxçî ji me re got ku vê derê bazirgan yolî bû. Yanî wek anan bêjin Rê bû he. îpek yolî ticaret yolî bû. Di vê derê jî got wek embar minbar çêdikirin şixulê rûn, penêr, cihê tiştê satiş pê dibûn. Di vê derê de muhafize dikirin. Ji ber ku şikeft ji vistanî germ û havînî jî hênik e ne warê? Erê. Vê derê anha ro bi ro hênik dibe û ziftanê ji tê pir xweş germ yanî însan jê aciz nabe. Yanî min bala xwe didênê seranser mesela li kêleka çem pismam giş şikeftin. Du heb şikeftê mezin hene ê dinê jî kişwerê mezin. Ji vî zinarî bigir heya gundê cîranê me di vî zinarî de belkî bîsî heb şikeftê werê mezin henin. Ji dervî ê biçûk ne werê. Ji xeynî van şikeftana jî her rexê çem her ji sed metrî 200 metrî cîkî bîrek hêlê heye. Di wê çaxê de ev bîranê hêlê heywan gundê cîrana giş dihatin li vê derê heywanê xwe ser av didan, ava xwe malê dibirin. Avek pir cemidî xweş di bîra me de hebû. Tu gihaştê ne warê? Erê em gihaştêne çawa? Di. Te dewla xwe avêtê te kişand? Me dikişand. Di rojiyê de di berî fitara digot her ji me re bîrê hinek ava hênik bînin. Wê çaxê bo zilavî tune bû, ceryan tune bû. Îca mesela cana me dewla xwe dayî davêjê û av tune yî. Cana dewlê me di nêviyê rê de werdigeriya, ava me dirjiya. Cana me dikişand heya serî li ber kişandinê dewla me dirjiya. Cana jî me tamam. Dîsê davêtê. Erê me car davêtê. Ne ne teyî de pismam gotinek me heyî. Meseleyekî karî wî ne serî lo te dî. Divê wela dewla wî li avê neket. Dewla wî li avê neket. Eyn were yî. Ew ji wir tê ne were mesela dewla xwe davêje. Dihat ya nêviyê rê dirjiya ya jî vala dihat. Cana te dî denge hebû. Dewlet denga xwe nedida nav avê vala dikişiya. Zaten ê dikişand belî dibû vala tê kişandin sibik dibû. Di reviya diçû di nerî vala ew car gêrî ve digeriya. Dewla dewla wî li avê neket. Erê dewla wî li avê nediket. Ta îşê me rê rast neçû. Erê were. Ê me tor avêt me mahsî girt. Em hatin gund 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 jî gundkî xweş e şên e gundekî dîrokî ye giş şikeft e giş dar û ber e û ji xwe mervê min in pismamê min in yanî em pir memnûn in ji xwe yanî em karin bên çi em karin bên dewla me li avê ket me masî jî girtin ji ber ku piştî çend cara em çûn devê çem li vir dedê me masî girtin dewla me li avê ket ez bawer İnşallah rast e were. De baş e em ber gund herin jor herin. Tamam hadi me herin. Belê kam ber jor. Çawa tu baş Sağ Xwedê ji te razî be. Çawa? Sağ be te got ehlen we sehlen. Temaşevanê me nizanin lê ez zanim ehlen we sehlen ji ku tê? Ji ji Sûrî tê ji Rojava. Ez Kurdê wê de me. Kurdê ku de wê? Kîja baş? Serêkaniyê. Serêkaniyê. Tu hatî dedê? Ez hatim dedê. Dedê ji bo çi dedê? Navê enza çima dedê zan. Na na ji bo çi tu hat dedê? Mirvê min in giş. Yanî? Hatina mirvê xwe. Em pismamê hevdû. Em pismamê hevdû ne. Hinek ê me bakur li vir ê rojava min li Sûrî hinek li Iraqê hene li her derê hene yanî em werin. Belê temaşevanê me hêja me qal kiribû behs kiribû me got hinek me viya lê hinek me viya lê belê ev pismamê min jî ji hêla Rojava ye. Şerê Rojava çêbû li Sûrî çêbû bi wî şerê derbasî viya lê bûn. Derbasî viya lê bûn erê. Îsal çend sal pismam li vir e? Ev kar bê şeş sal bûye. Şeş sal bûye. Ma ji ewliya şerê Sûrî de min li vir. Belê. Nav? Îmad. Îmad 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 Eyo. Kunya me li vir Eyo ye ew dibe Kosen. Ê me Eyo ye. Em li ser kunya xwe ne yanî ser ser şixulê wir. Erê. Ser navê kalkê xwe ne. Belê erê. Îca niha sê sal tu hatî vira tu nav merivê xwe yê gundê dedê yê cem pismamê xwe yê. Tu li vir çi kar dikin ha? Li vê de ez karê ziraetê dikim ê erda mesela avdanê. Cotkarî. Nim cotkarî ew re. Tu hebkî hîn bû tu fêr bû tu elimî yanî vî erda. Tiştek jê nabe yani ew telîma were jê nabe rehet dikarê. Na na vî erda jî tu elimî yanî. Welat welatê vir. Welat yani yek dikaribe yek ê vir ê Sûrî yek. Ev têl orta me de ev sînor lêketî. Ti tişkî were tune yani nom bêno elimî vê de û nevê de erda me yek. Ne were. Berê. Baya xwe baya xweş bû. Yani ji xwe berê ew têl tune bû em giş nav hevdû de bûn em diçûn dihatin. Ji xwe sînor a ne tiştekî li va virayê. Çeka va qey 30 kîlometre ji vir dûr e têlek di orta me de yî. Yani erdê me giş e yek ê ciyê Kurda giş yek. Rast. Îcarê tu tenê hat biranê te? Ez û biranê xwe tev dem hatin bavê min û û ca min û xweyê min li wê diran. Birakî min û xwek min. Ew li hêla Rojava ne? Rojava ne. Apanê min li wir in. Ez û birê xwe du sê birê xwe û sê xweyê xwe çar xweyê xwe hatin vir. Çar xwe yanî heft heft kes hûn li viran. Em li viran. Hinek li Elmanya hinek çûn Elmanya û hinek li vir in. He. Çendê we li vir in? Xwedê ez û birakî xwe li vir in û du xweyê min li vir in. Ew ê dinê. Sê xweyê min li vir didim zewicî ne û ew yek li cemê. Ew jî dedê ne ya? Yek li dedê yî. Birê ez û birê xwe û xwe xwe li dedê ne û di dijî li hêla Qiziltepe ne. Yek erê dir Qoserê ne. Qoserê. Belê temaşevanê me hêja matin gundê dedê. Pismamê min li hêla Rojava ku me tu carî hewdû nedîtibû. Ge ew sînor kiribû ku em pismamê xwe merivê hewdû nevînin. Lê îro va ez pismamê xwe Rast hatim û nasîna wî ez kêfxweş bûm. Pismamê ez pir kêfxweş bûm. Belkî sînor ketibûye bi sala me hevdû nedîtibû. Bavê me, kalikê me û me ji hevdû qetandibûn. Lê îro ji ber ku min te dît bi rastî jî ez kêfxweş bûm. Me hevdû nas kir. Divê di her tiştî de xêrek heye. Ne xêrek bû yanî em bêjin. Belkî ji me re xêr be. Belkî veya ji me re xêr be. Nasîna me ew ya xêr e mesela em bêjin. Cihê şer lê hebe ne xêr e. Lê mesela îro va me hevdû nas kir. Ev bi rastî jî tişkî xweş e yanî. Rast. Ne were? Berê were. Yanî sib du sibî îro dinya xweş bibe te her wiya lê jî ê têkiliyê me berdewam bike. Em ê ew du bivînin, em ê ew du bipirsin. Yanî belkî ev tişt neba me qel ew du nepirsiya jî. Rast were. Ekîd tişkî ekîd dibe. Belê. Me xwest em te jî nas bikin bisman. Ser çavê me ser serê. Sax be mala te be. Ez nav erdim, nav Genim demê hûn divînin genim simbil dayî. Îca wê hêdî hêdî germa ser dibê ew ê hebê xwe jî dagirê û piştre bîçer têkevin nav biçînin. Ji bo çi min xwest mesela ez behsa genim jî bikim. Wek di röportajê jî we dît yanî bi rastî jî ge av tune bi ji xwe tu zêvî çênabe yanî genim bi ceh bi nîz bi garis bi çi be. Li ser cotkara bi rastî jî dema dawîn ji ber ceyranê mesela veya îsal ji xwe rehm tune bû. Bi avdanê hatiyê ev vêjin qam dayî û giwa simbil dayî. Gine ava ye ev jî çênedibû. Li ser cotkara hebkî em vêjin zordarî heye. Yanî ji mazot buha ye, gubre buha ye, tuxumê buha ye û her wekî din ê. Îca ser jî mesela ceyran heye, heqê ceyranê jî wek röportajê jî hat gotin. Mesela divêjî şuxulê senayê yanî şuxulê senayî bi ceyran du qato ye. Buhaya wê ka cotkarê wê çawa bikin pere bigînin wir pere bigînin wir xwe ta negîne çi bibe ev zat eşk bibe ya jî ew ê ranekin xwe ta ranekin ku ev zat negihê yanî çi dibe bila bibe genim bi nîsk bi garis bi pembo bi çi be ev ev bêjim ev simbil û ev genim heger ku kîloya wê îro milyonkê distînin ê bibe du milyon Ji ber ku her kes zane ku xwe ta tiştek tune be buhayî. Mesela zêr jî em dibêjin zêr buhayî. Çima? Ji ber ku madeneke yanî tu zane ber ku kêm e buhaya wê pir e. Ji hev erda me yê welatê me bi rastî jî zêr e. Yanî tu çi bavêjê şîn tê. Her team li vî welatî tê. Lê ka ji ber çi ye nizanim wek em herê heta kari vêjî yan dijminatî tê kirin yan jî cotkara û bêxwedîtî heye ya na bi rastî jî ev erdê welatê me axa wê bi xwe zêr e û lê hebkî bêxwedîtî ye û em bêjin her tiştê buhayî ye ji ber vîya wî jî milet hatî wê merhela ku êdî hew erd em bêjin zêviyê zêviya biçînin. Belê. Yanî bi rastî jî hêlek wê dinê jî wek hûn dibînin şênkayî ye. Merê naxwaz nav derkeve. Bêhna wê hewqas xweş û ji dervî mirova jî mesela kêzik, kurmik, mar tu çi bivêjî di nav vî zeviyê teyrik tu çi bivêjî ji vî zeviyê nav vî erdî de jiyana xwe bi vî hawî Bi rê divin ez were bibêjim ku ew tune be ew ê jî tune be. Belê. Hat mala me mêvanî bavê min o çilêlê Qadora gund biranî emrim te ra çilêlê Hat mala me mêvanî. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Dedê, gundê Apanê min bûn ê girêdayî Dêrika Mêrdîn. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Belê pismam em dibêjin mala we ava we me kir mêvan me û hevalê me. Em hatin gund geriyan bi rastî jî gund xweş bû û ji bo mezûbantiya we jî em divên sipas mala va. Gotinek te hebe em bigirin. Sadece em divên ser çava ratî me hevdû dît pê kêfxweş bûn. Ser sera ser çava. Çav nêşe. Apo gotinek te yê dawî? Na tu sax be pê kêfxweş bûn û. Îmad Îmad. Saxiya canê te em em jî pir kêfxweş bûn bi hatina we û hatina we pir xweş bû û baş bû û civata ku xweş bû me pir pê xweş bû. Sax. Em jî spas dikin em divên dîsê divên mala wan ava. Îcarê em ê bernama xwe biqedînin. Temaşevanê me hêja. Heya bernameyek dê bimînî xêr xweşiyê û bi xatirê we teva.